Rewşeke gelekî zehmet li ser koçberê me yê Serêkaniyê re derbas bûn. Hemû rojên me rastî jî di rojên xelkê Serêkaniyê di koçberiyê di bin wan çadiran de di nav kampan de zehmet e. Ke do yanî hûn dizanin yanî rewşa hewayê li Rojavayê Kurdistanê vê demê hanê baraneke zêde konên yanî ev nava wê bejahiya hanê de kon hatine dayîn û malbat û zarok û pîremêrên bi temen mezin bi van kampane bi cî bûn. Yanî ew barana zêde rastî jî derbasî tevahiya konên ku jê re dibêjin qismekî tewsiya li muxeyê kampa Serêkaniyê derbas bû. Xelkê yanî xelk digot em li mala xwe bû me dît hema ji nişkê ve av û kete konan me nema dizanibû ka em çawa bikin yanî. Do em çûn ew qismê hanê rastî jî milet bi temamî jê derketine yanî ê ku xizmê wan hebûn hatin bajarê Hesekê ê ku hinek çûn dibistanên bi ku koçber tê de bi cî bûne ew jî çûn wêrekê bi cî bûn. Yanî rewşekî zehmet e. Em wekî komîte jî me bangawaziyekî xwe yê lezgîn kir. Me got yanî em hûn dibînin va bajar di bin lehiya de çûne. Yanî xelk di bajaran de qala zehmetî û êşa xwe dike. Lê tewî ca rewşa kampan hîn zehmetir e. Yanî ji bo wê me bangawaziye kir ku sazî û rêxistinên mirovahî bikaribin alîkariyekî xizmetê gelê Serêkaniyê bikin, yekser midaxele bikin. Li ser wê bingehê jî Yanî hinek heyva sorê Kurd û dezgeha xêrxwazî a Berzanî jî hatin. Rastî jî destê wan sax be hinek alîkarî pêşkêş kirin heta roja îro jî. Bi taybet jî ev li kampê yanî metirsî hîn heye yanî metirsiya baranê, barana zêde, lehiya zêde hîn hîn bi dawî nebûye. Ji bo wê jî me jî hinek tedbîrên cuda jî girtine wekî yanî rêveberiya kampê û dezgehên ku li kampê bi cî bûne civînek do me li dar xistin. Çisa bi awayekî lezgîn. Ku em bikaribin di hundir va kampa Serêkaniyê de bi taybet çend konên mezin yanî bi taybet du sê hebên mezin em dagirin, çê bikin, ava bikin û çi pêwîstiyên van kona hebin, çi îhtiyaciyê van kona hebin ji isfinca, betaniya, ji tiştên werê ê ku karibin zarok û malbat xwe têne germ bikin hatin dayîn û mersela xwarin û vexwarina wan e. Ger bi rengekî leztir em lezgîn me karibû ev rewş ji dov em amade kiriye. Ê ku zêde konê wî di ber avê re çûye berê xwe dane van konên mezin û li wê dekê aniha bi cî bûne. Eger rewş hat û hîn zehmetir bû ku me dît kam jî êdî çare nemayê em mecbûr in ew qismê malbatê xwe bibin dibistana bi cî bikin heta ku rewşekî yanî rewşa ewlehî û ev Hem jî ya avê baranê çareser bibe. Ava qismê tewsîa yanî gelek malbatê re bi cî bûbûn. Yanî hema mirov dikanibe 3000 kes li wê dekê yanî weke kes li wê dekê bi cî bûne. Tu ana bê wê qismê tewsîa tu yek kesî nabînî yanî. Milet hemû ji wê dekê çûn yanî. Hinek kon rûxand, hinek kon ji ber avê ketin xwarê. Ev qismê tewsîa çima bandora wê hebû? Min got yanî bi rewşekî awarte hate çêkirin û piraniya xelkê li vê dekê bi cî bûne jî ên gundewarên Serêkaniyê ne û ê Zirganê ne.